Êşa vê bû ax çaxê ax ax. Êşa vê kî bû kîjan malbatê bû. Ji fermînê bû. Erê oxlim, ez te derê ferqî lê nagirim, ez dê mejiyê te bavê te posta te re. Barê min tîcarê hêdî pasaporta xwe bikî ha? Bro tu bo çi şiya kuçare yo? Ama te kuçik bo. Teşvîra kurdu. Erê, wek bavê hema ez teşvîra Ulan oğlum soru. Tu çi davê ji feqîr û belengaz dikî ha? Ma wî te bibî. Ey, çima bo bibûrî? Ama bile bo, ama bile bo re bo birî. Çima bo nebirî ulan na saltana bav û golê te dabirî. Sora rabê, herê herê herê. Dibe ku navbera te şaxê û kuçikî bavî xirab kiribe. Oğlum ma ez kuçikê bavê te ne tu dibêjî. Na ulan haşa işte. Heçiya te oğlum. Hem ew malbata xezûrê min e. Ma bi vê axê te naxwarî. Ne? We pê darît. Me çira darît? Buro mangê bişavîn. Hewe tu felsefe xwe ya girîkan berdin. Te baş kir. Gelin dinlemeyen min guhdar bikin. Belediya me ji bo we xizmetek bi rûmet kar aniye. Ji ber wê yekê hûn jî layîqê vê karê bin. Vê hefteya vê serokê şaredariya me vekirina vê tesîsê xwe sar bike. Yaşasın Ankara kardeşliği! Hişme! Wê cawê hemû dinê li we be. Ji ber wê yekê hûn jî amade bin. Hû! Hû! Zaro, Remo, Hemano, Medo, werin ser dinkê. Bi sê dînan em bejna xwe li ber te ditawînin birêz Zabit Efendî. Mala we ava be. Hûn her hebin. Amade bin. Ser ser Zabit Efendî. Rawestin. Ava ye. Min ji we re hevalek din jî aniye. Navê wî Navê te çi bi kuro? Keno ye, keno. Keno ye. Ew bi mirovekî layîq e. Mala dîna cihekî navenda demokrasiyê ye. Ez hêvîdar im hûn ê bi saya demokrasiyê Keno jî bikin nava xwe. Bimînin di nav demokrasiyê de. Xatirê we. Rabin piya. Laîsîzm ji dest diçe. Hindek mirovên ku têkiliyê wan bi derve re hene, dixwazin me bikin wek Afganistanê, wek Îranê. Şiya min ez qurbana çavê we bim. Alîkariya min bikin. Evî zebaniyê ku nere zanekî me vê derê, ew bi xwe ajan e. Ma wer simbêla te dêze neke. Wek simbêla pişîka di nav ciyê xwe de gerî. Ba, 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 ba. Ew personelê şaredariyê ye. Ew hebe hebe wî. Ê, wî! Ma oğlum çima li me tu ne ajanî? Yanî sîxur? Sîxur. Sîxur. Yanî ajan. Sîxur aylo. Xurxurê pîs. Pîsê heram. Ez bawer dikim pasaporta te jî nîne. Pasaporta min rûyê min e. Ez bê pasaport naçim ser mezelê bavê xwe. Babo, ay babo! Bicivin, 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 bicivin. Rojeva me de du xalên girîng hene. Ya yekemîn mehkemekirina dînê layîk çend e? Ji xwe min qet ji hez nekir. Wela ya rûyê wî jî neyê xêrê ye ha. Gerek em wî mehkeme bikin. Lê binêrin, binêrin çawa guhê xwe bel kiriye û li me dinêre ha. Aha, mijara duyemîn jî ji bo bernama mala dîwana vekirina şaredariyê gerek em organîzeyekê amade bikin. Hûn qebûl dikin? Qebûl! Qebûl, qebûl, qebûl. Lê em hûn dixwazin em ê vî bikin. Qurbana Bekirî mêvana be. Nabe, qet nabe. Hewce ye ku berî wî em mehkeme bikin. Ê baş e, baş e, baş e. Ê kara bû. Dadgehê ava bikin. Ez dê dadger bim. Kamera var orada kamera bir. Bila êqa jî dozger be. Remo, tu tu jî bibaşî be, dibe? Dibe çima nabe? Ê dê kara derî bila bikin. Ez babim. Remo tu jî temaşe bima, ha? Xwedî navenoyê temaşan têre xwe hene. Ez jî bibim mirovekî mezin, bikevim endama meclîsa şaredariyê. Îca Xwedê tu kes ji wan min ne aqiltir e de eger wisa ne em temaşewana re bêjin ma ne lo? Aha. Tamam, baş e, baş e. Min xwe ji ber bikin endamê meclîsa şaredariyê. Çu heqê te ma qurban? Na. Ya baş e, wekî qirarê mehkeme ava bikin. Bi başî re bila mehkeme dest pê bike. Bi başî bila mehkeme dest pê bike. Birê sayfa mehkeme. Ya dest pê bike mam nehêlaye. Gelê mehkûmê bixwîne li heseyê ha. A çi? A çi birin? Lê aciz nebe bavê me vê bixwînin. Kûçik lawê kûçik. Kurê kerî. Em ê çi got? Secera bê. Ha navê te çi bû secera xwe ji min re bêje. Ez naaxivim. Ez naaxivim. Hîn hemî mirovên Îranê û Amerîkayê ne. Hîn hemî Moskow in, Moskow. Ji bo hate Ayetîkê Ewropayê zîre neke şebab kir. Yaşasın Hakların kardeşliği! Oğlum, Secera xanê camêrê kurê camêrê bipêşe an ez ê te bikim çiker kebab ha. Bênenê hiştin! Li min guhdar bikin. Bro sîxuro. Em bixwazîn em dikarin te vê mehkeme jî daliqînin. Êlê em mirovên demokratîk. Lê îca zû secera xwe ji vî camêrê kurê camêrê. Ya na dosya te li ber min e. Tu dizanî. Tu dixwazî ez qerara xwe bidim ha? Rem were bibe sehbe were bida bikin. Were bibe sehbe. Çisa bûne ezab e ha. Navê min Cino ye. Navê diya min Eyşoka Xostelixî ye. Navê bavê min jî Silêmanê Rûreş e. Ez sala xela yekemîn de hatime dinê. Li gor diya min digot dema Xuda min daye qeysî û zerdî. Ê gundîno, malîno li me guhdar bikin. Mehkemekirina kurê Eyşoka Xostelixî û Silêmanê Rûreş dest pê dike. Rîne, rîne. Ramazan biya! Guna oğlum guna. Guna. Lêga tu jî dest pê îddianama xwe bike. Kurê ezbenî. Kenoyê kurê Eyşoka Xosbelêqî û Silêmanê Rûreş yek û di sala xela yekemî de dema ku qeysî li ser bûne ji dayika xwe bûye. Ev bi xwe ajan e. Rastgotan e. Belê, belê, ez diwsenî. Rastgot. Tu domîn bike. Belê. Mirovekê di nav dînan de sixurtiyê dike, wek hin jî dizanin, cezayê vê lê bê birîn yê en sivik daqandin e. Wî daliqînin! Xwesta mala we ket bû. Lawo, ma hela bila lawo xwe biparêze mirov dê bê qeynanê we li ser serê şewitî bavê bin. Ma hûn mafê parizandinê nadene wî. Erdal! Te dîna rast dibêje. Ez dixwazim ji xwe re parêzerekî bigrim. Ew mafê te ye, mafê te ye. Ew mafê te ye. Hema bila Bedo jî parêzertiya te bike. Çima ez? Çima te ew neparast? Belê. Ê tu nebî ez ê bibim parêzerê. Re oğlum aka dîploma te ya zanîngehê heye? Ê ne ya te heye. Çawa tu neye? Ê Bedo te li ku xwend? Li Başûr. Ê çawa li Başûr? Me tu dibêjî Iraqê? Me li hûn jî bi jêr da. Me li hûn jor da. Tu tam ortê da xwend. Ê Bedo tu qedrê xwe dîke te li ku xwend? Ne zanîngeh Elazixê xwend. Ê bitirîne! Ma kê direwan miriye? Eger mirov direwan pir diban her dibûbûy elek. Ez hêvî dikim lê rojekê karê te bikeve dadgehê ve rojê kî tê de destê min xilas bike ha? Were wişka bia! Were ma te nedigotin ke min mirovekî bilind? Ya ha ji te re meqamekî herî bilind. Parêzerê dînan Bedo. Ê bi Xwedê bi Xwedê ti carî pirsî namîne. Te qebûl kir? Ê ma qebûl nekim me cî bikin nava dînan. Tu çarek dimînî nekî. Bele ez benî min qebûl kir. Ez dim serî baş e. Çi daxwaza te ma qurban. Bijî laîsîzm, bimre koletî, bimre emperyalîzm. Yaşasın onların kardeşliği! Oğlum, bijî biratî oğlum, bimre koletî. Qadîse berdewam bike. Rûne, rûne cihê xwe. Ka bi çi qerar dana? Ka bêje. Rastî te bi îdianamê guhdar kir ne? Belê. Tu derheqê îdianamê çi difikirî? Gel ez dixwazim birêz Kenoran Husên pirsa bikim. Birêz Keno tu sîxurê kê yî? Ez ne sîxurê çi kesê me? Ê bavê min dibêjin ev e sîxur ev e ne sîxurê çi kesê ye. Ê hûn neheq in, hûn neheqê ji hemî kesê. Apo oğlum, me neheqî çi kiriye? Neke ku em bo te jî dadgehekê ava kîna. Gerek baş e tu öz eleştiriya xwe jî bidî û nakire ha. Nelo, ya te gotiya, pêxasê Ereb. Pêxasê Ereb babê te kanê te ye oğlum. Bi dîna malîna li me guhdar dikin. Eger me kirina kurê Eyşe Papa Serxî û Silêmanê Rûreş didome. Oğlum me got te nema. Belê parêzero ka tu yê çi bibêjî? Gelo ev e sîxurê kê ye yê kîjan dewletê ye ez dixwazim ya bipirsim. Ê kê ye? Ha ê kê ye? Ça çawa ê kê ye? Ha ha hat bîra. Ew sîxure hebe hebe mala Çarsimê Qamqinîk e. Çarsimê Qamqinîk fesatiyê pir hez dike. Ew bi xwe jî serokê şaredariyê hez nake. Naxwaze bi ser keve. Ew jî layîq. Layîsîst e yanî he? Belê belê ew jî doxînsist e. Kî doxînsist e Remo? Çarşiyê Qamqinîk. Wallah tu rast nabêjî. Qederxistikê doxîna wî dîtibû kala bêje. Xwedê ez wê nizanim here wê pirsê ji diya xwe bike. Remo, derdê neke. Kuro min got layîsîst e. Min negot doxînsist bû. Ê ku ez benî eve te got belê. Lê baş e, çi pirsên te yên dawîn hene an na? Belê. Birêz Keno, tu Çarsimê Qamqinîk nas dikî? Wellahî billahî me ew xelqa xwe ji da nedîtiye. Ê tu Silêmanê Rûreş nas dikî? Wellahî ji min re xerîb nayê lê belê min ev pêre nehesiye. Çer, ma ne mêrê diya te ye ha? Ma mêrê diya te me. La oxlo mêrê diya min ma nebû bavê min jî, ha? Aa, min jî digot çima ji min re xerîb nayê. Belê belê. Kurê gelî hîn bavê xwe nas neke digot ya. Qurbana Xwedê bin, kurê mencê diçe qezencê. Tu Eyşoka Bozpelixê nas dikî? Çawa nas nekim ew diya min e. Wê qurbana Xwedê bin diya xwe nas kir. Kurım oğlum parêze. Oğlum tu çima van pirsan vî ajayî dikî? Ma me ev re got çi? Ê ma çima? Tu mêrê min î tu me ezab dikî. Kefa tu çav bixwaze ez ê wisa bikim. Ez mêrê te me wa ba ba mêrê te me. Bêxas. Axiro tu kî kurî? Îspat dikim ê ku hêjê muvekîlê min serê wî ne. Yanî we jî got muvekîlê min ne çarsimê qanqûnik nas dike û ne malbata wî. Polês bangir ev xalî sere çawa karibe sîxurtiyê bike? Ê wellahî rast dibêje. Ez xwelî li ser im. Diya min her tim ji min re digot xwelî li ser o. Lê baş e baş e. Çi pirsên te yên dawîn hene? Na ez be. Ez eceyim seni ulan hem de gönlümce. Lê yê te pêxas. Yani dozger bey. Na birêz dadger. Ez dibêjim hema wî daliqînim. Ez daliqînim. Erê. Hema em daqînin. Hema em daqînin bak. Ya kurê eşoqa tozpelekê hiç daqînin hiç heşa min nehatiye serî. Kurê heke ez kurê eşoqa tozpelekê me tu jî kurê nûra korî. Bak heke me Bak hele be. Durun derdiya min ra got. Oğlum hemçeler kente daqînekê destê xwe nexet. Dur bir dakika ya. Dur bir dakika. O diya min ra xebera dibêjî. Ê tu nerî bavê min. Dema ku tu ji diya xelkê re xebera dibêjî, ê wiha kusurê nerî ne. Ew jî dê ji diya te wek kezîzer re xebera dibêjî. Ha, ji diya xwe hez dikî? Ê ji diya xelkê re jî xebera nebêje. Rast e bibûyî. Lê baş e, xebera min. Çi daxwaziyên te dawî heye pismam? Na. Bedo, çi gotinên te yên dawî hene? Na. Ê kê ne? Ez vam. Hema wî daqînin xwedê ji kala ve daqînin. Bînin daqînin. Kuro bigir, bigir. Kuro kamera. Kuro. Ne, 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 ne. Belê. Mehkemeya kurê Eşîr û Xusrevî wa qediya. Edê niha biryara mehkemê dane. Ê kurê keran rabe piyan. Herkes rabe piyan. Herkes de jêr piyan. Herkes rabe piyan. Ez ê berdin û. Belê, mehkemekirina kurê Eşû Doktor Xaliqî û Silêmanê Reş Keno qediya. Biryara ku mehkema me day ev e, Keno an hewl derhal wê bê daliqandin. Ev biryare memlekete hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Sılama bir yanı bir. Ev çi ye la hûn çi dikin? Mahkeme karar da. Qerara çi? Lê bilezkîn bilezkî wê gavê li derxin. Hîn çavê vekiriye. Kuro çawa çi mehkema çi? Mehkema dînan a bilin fermana daliqandina wî da. Hîn qala çi dikî? Amade bin. Erkî ya. Erkî. Mala te navem müze. Amîn. Ma qey hûn ji Xwedayê xwe. Ma qey hûn ji Xwedayê. Qey hûn evda jî fedî nakin. Û ew devarê birê devarê navdana. Û ew minafiqê birê. Bibûne wala min nezanî tî. Û ew dewarê kurî dewarê daliqan da. We dê roja heqiyê li cem Rabbê alemê we çi bersiv bida? Nabe bavê, nabe. We hinekî ser Xuda nekişanda no. Kingî ez hatim vir, wê gavê eh temam. Ma ne visaye. Çi dibêjin berî mela neçin ser desta wê. Hefîz dibêje înne fesadî fî luxetî. Yanî berî mela neçin ser desta wê. Ê ê paşê dibêjin şertê olê bi cih bîne, bi cih bîne. Paşê wê daliqîne. Ew te kema çi derkeve nizanî bexwina xwe bişû. Gama belkî eve dibe ku nizanibe dest nûja ku sûr jî bigre. He? Ay! Bejnê! Ka dibe keve cenabet be. Dibe, dibe. Apê mele, ne? Ew ne cenabet e, ew bi sîxur e. Serê da ji pasaporta xwe dernexist, ma ne sîxur e. Çi ye? Sîxur, sîxur. Ew çi ye? Dama wê xweş e. Ê Xwedê min xwe tam nekiriye. Bire tu kêm bûy ay jî em tamam bûne niha. Ez diçim. Ji niha pê ve Mehkemekirin û cezakirin qedexe ye. Ger ku têkeve nav tevgerên qanûn ez ê wan bavêjim derva. Bû! Îşte bû! Ez zabito, ne zabito, me navêje derve zabito, me navêje derve zabito. Tobe dibe destê xwe hema tu. Zabito, me navêje ji derve. Bo fatiha Xwedê kî zabito, tobe, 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 tobe. Hûn bey min tu qeraran bi kar bînin em li hev nakin. Baş e, baş e. Min ji we bawer kir. Vê carê min we da xatira Mela Teyb. Amade bin. Dewa ez diçim. Oğur be oğur. Kaçavan. Rastî jî ew de ez daliqandim a me. Kuro bak, min te bi henefa daliqand. Gava tu biço dinya dinê kesê mîna te tune ba, tu ji dê wê gavê wegeriya ba, cihê te hinkê li ser serê me hebû. Ma çi zanim ku bi rastî hînê min daliqîne. Ê ma dikeve serê te ku dîn dîna daliqîne. Ê na û ga. Tu here bi apê Zilkîfo. Tu kes ew ilmê min e mezin qebûl nekiriye. Lê mirovekî wekî te nûranî derxist ku ez çi alim im. Bülent Ersoy, Nihat Doğan, Mehmet Tunçer ew ene hemû bi îznê Xwedayê alemîn û paşê pê xêr ilmê min gehiştin merteba xwe. Paşê jî paşê jî me avêtin nav dîna. Dibêjne bi tu xuryarî, tu dînî, tu rê derketî. We dêje ew kesê ku direwan dike, ew kesê ku direwan dike ketê diya bavê. Amîn. Seyda, giran, giran, koma tu elbakî te dest xwe bera kir. Na qurban ez ne elbakê me. Ê elbakê çertê bira. Uslup kuro, uslup. Ê ew çi ye? Şêrîne tirş e an şor e? Yanî bi edeb be edeb, edebsiz. Kê bi edebî kiriye heya? Kê bê edebî kiriye qurban? Kê bê edebî kiribe kevdê diyabaniye? Peydayê çî? Divê guhdar bike. Aile li vir hene, hinekî bi terbiye be. A ne ez ro rêyê te belek belek bixwesînî te bikî min a xwesta nebe ya. Ser sere qurban ser çawa hêrs nebe. Kê bê Kê bê terbiyetî bike tu dixwazî bi qurban. Çi bîra we xwe bî. Mirov dibêje qey xortî. Hêja a ji bona min şandiye. Min zanîbû ku min bîr nebe ew ê min daliqînin. Evana hemî dijminê laîsîzmê ne. Hêja eşkere ye melayekî tirkizotî şandî ye ji bo kuştina min. Xêr ji nê xêrê ye. Eh, aniha min guhdar bikin. Na wele mele. Ez mele me, ha mele. Na wele Am. Na wele mele. Na wele mele an jî feqî hene. Ana. Tu tu mîna feqiyayê kuro tu ne feqî. Ez? Heta niha ez sîxur bûm îcar ez bûme feqî. Îcar werin safî bikin. Ya we çi nedikî bi dermana? Ê heta niha hem jî li Xuda tune bû ew jî temam bû. Ê baş e, Xudayê Teala halê we nêkir. Ez gihîştim gaziya we. Em ê îro şûnda herin bi cim'a nimêja xwe bikin. Baş e, ez ji xwe re we re hemû elif be jî bistînim. Em ders dersa we ya Quranê bidin. Îro şûnda tu kesî we vir de bêîman naçe. Baş e. Oxlim ma kîşan dibû pey te he? Ya sebir! Tu dibê qay te emrê xwe deman kirî. Seydayê te xizû. Tu niha bimirî dê vê gavê çawa be? Belku ji tu aha niha ber destê min de can bidî. Ê weziyet wer xuya ye. Abê, abê min got ama ku hezar nimêj e. Ez bang bidim, pêşiya we de nimêj bikî ji bo we ye min. Ê baş e, baş e, baş e, mala te ava be. Gelî dîne aqil, êja min guhdar bikin. Di rojava me de xala duyemîn ya îro jî ji bo bernama vekirina malan dînan heye. Bila her kes fikr û ramanê xwe bibêje. Ê ez dibêjim beriya her tiştî em ê vekirina organîzê bidin şîrketekî li xwedî tayî xilas kin. Bila ew jî ji me re Kozan Remzî bîne. Çima ew Kozan Remzî bîne? Bila ji me re Kazo bîne. Bila ji me re strana Çiyayê Sindir bibêje. Ê baş e, baş e bila her du jî bibin mêhman baş e. Bila şîrket jî me re Emrahê biçûk bişîne. Acıların çocuğuyum Emrah. Ah, ah, ah! Çi film bu law? Filmê oğlanî tu çû tecavüzcî coşkun ser diya xwe de dikir. İmana min da vê baş. Ya dev zanê te jenera bûne berde. Îca Emrah. Aha ez qurbana serê te bim. Ev camire rast dibêje. Ew em hemî serbêjir bûne. Bira me re mewdxanekî bîne. Hemd be hemd be Xwedayê alemîn ew Xwedayê daye me. Ê bê xwendina Qurana pîroz em ê mala xwe wekin. Bila xêr û bereket tekê ve nav mala me qurban. Tew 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 me got çi bergerî ku bêye pirsî. Bavê min dev xwe gotinê beredayê berde vê derê mala te layiq e layiq. Te got çi kafir! Kafir! Pirsî hema. Dema ku mirov fikr û fikr û ramanê cuda re bi rêz be, bi rêz be, demokrasî dimeşe. Yana mirov wek meletê dibe anarşîst. Anarşî çi ye qurban? Terör terör. Ez ne anarşî me. Ez ne anarşî me. Ê anarşiya kerdim. Giran giran keke boya serçavan Demokra serçavan Mele nasıl O mele, o mele O mele! Romina be. O mele! Ê baş e. Wê hemî dînan gotinên xwe gotin dê îca min guhdar bikin. Ji bo ku şirket organîze bike pare lazim e. Elhamdulillah ew jî bi me re tune ye. Dibe ku ew huner. çûne dîn. Ji bo vê yekê dest ji va gotinên beradayî berdin, dest bi karê xwe yê dî bikin. Lê dor bi dor qise bikin. Bila mafê kesê ser kesê derbas nabe. Dibe? Ê kaka war, ez dikarim mewdekî bixwînim. Kurê me de di organîzeyê wisa de mewî nayê xwendin. Xwe dibe ku dengê te xweş be tu jî ji me re kilamekî dengbêjî bibêje. Dengê xwe berde û bila mîna çemê Firatê çemê Firatê astengiyê jiyanê bide ber xwe û biherikîne. Ma nabe? Elê xwedê tu rast dibêjî. Ez ê stranekê bêjim şaredarî dengî min biecibîne min bigre qûra şaredarî. A a a min paşê min Ajda Pekkan ez bim super stabana me. Ê bibe ku ez jî bibim menajerê te. Ê mîna Feyzullah Yildirim. Ê paşê me gazî Konsera bikin, konserên Ewropayê jî nebin em naçinê ha. Erê, erê. Hêdî hêdî zêde xwe bernedin bê. Zêde nerîn hopinis. Dibe mele, tu yê ji me re kilama min bêjî. Pêxas, tu jî bibe mamostê govendê, dibe? Dibe çima? Pir baş e. Dikare be me komekê govenda ava bike. Kê? Gel kê kaka va? Tu car bi van bînan beredayî komek tê ava kirî. Ê ku qet nebe eva dînan jî bike nav komê. Ma ev jî dîn e Xwedê ji te re. Kurê dîn nebûna heta niha dihatin û me temaşe dikirin ha. Aqilê vî welatî pey karê dinê baz didin. Ew dibin xwedî banqe, xwedî mevkî. Lê em, em dînên ji mala dînan e. Em dê bo xwe di vê malê de jiyanek bi rûmet ava bikin. Em têra xwe hene. Giyaya hewşa me Ne tehl e. Bi me re şirîn e mîna şekirê ye. Yê ji derve jî bila hevdu bo çend qurîşê nehêje û pîs bixwe. Tu daxwaza te ma qurban. Ya ba be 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 çare xwe bike. Ez ê paşê dest bi hilbijartinê bikim, min jî amade bin ha. Got. Ez ê jî li ser laîsîzmê panelekê bidim. Nabe, qet nabe. Ê çima nabe? Îmana min ji we panelan diçe. Bro, tu mirovek zane yî, gerek tu jî berpirsiyatiyekê xwe bike stûyê xwe. Dev ji panel manela berde. Ewê gavê jin dizanî, hîn bêjin çi bila mîna we. Kurho! Tu zanî defêxî? Defa çi ye? Defa hewarê. Belê belê, ez zanim ya, ma çi tiştê ez pê nizanim heye? Êyî eşhedû bîllah te îro jiyana xwe de rast got, tu her firiltaxê dizanî. Dê baş e. Ê berpirsiyatî negirtî ma navê te? Kuro ma dema tu aqil te çi kar dikir? Ortê feqîrê di cem Mehdî abê terzîtî dikir. Cem Mehdî abê terzîtî dikir? Ê pir baş e. Tu wê çavê tu jî bibe berpirsiyarê xwarin û vexwarinê. Dibe ku çi hesabê ji fehm dike? Ê dibe demas xwarin û vexwarinê ji ku derê bîne? Ew rehet e bavê min. Çi lazim be lîsta xwe amade bike, bide ez û kîfê zalim. Bila ew jî bide midûra huner û çandê, bila ji me re bişîne. Ê dibe dê çêkim, lê mudira xanim neşîne ez qariş nabim ha. Berre tu bişîne tu qariş nebe. Remo, hema tu jî pêşkêşvanî bike, dibe? Ê dibe çima nabe. Ê pir baş e. Ê meyê ber qiswetî negirtî me nabe. Ê bakim tu mayî. Hema ez jî dê koordînatör bim, ay qebûl nakî? Erdoğan. Ê ev camêre? Yaşasın atlarım kardeşliği. Te jê berdim, te jê berdim. Ê baş e. Baş e, baş e. Serkeftin ji me hemîyan e. Dikarim dest bi karê xwe bikim. Ey Allah. hatine. Ser çawa re hatine. Ser serê min. Hûn dizanin lîstikê bileyzin? Nolin, çima nizanî? Vay, tu zanî? Tamam. Min eva eciband. Tamam, ser serê min hatin. Hemî ser serê min hatin. Tu bo çi bey xwe dene? Tu zanî? Çima? Allah zanî. Maluma. Çawa derkevin? Tamam, tamam. Soru! Baba Oğlum numara ser sahneye me dest bi lîstika xwe kir. Ha tamam. Hatim Bendo hatim. Gelo ma negot çend kîlo pîvazê hişk bes bi? Guru te got pîvazê hişk? Bele û tu nebêjî jî dibû bavê min. Ê Bedo tê pîvazekê qora çavê xwe re. Lavo bê Xwedê pîva li ber şorbê xweş tê xwarin. Şorba çi mala? Şorba çi? Berî her xwarinê şorba nayê vexwarin heye, rûvî mirov hişk e. Berî her xwarinê jî hedîs gotiye, İnne fesadî filûqedî yanî ew ew tiştene Sunnet in. Erê sunnet in. Sunnet. Bavê çi? Ê Xwedê ez jî sunnet bûme. Bedo sunnet nebûye. Bawer nekin lê binêrin. Ez te bike kete û kalê min sinet kiribû çi ji min re nehemî binêre. Ez sinet bûme kalê min sinet kalê min sinet kiribû. Oğlum ben hastaneye bir amaçta kimse. Özlerim özlerim. Buyurun buyurun. Bana bu çekti bu pivaz Belê. Bila 50 kamyon pîvazê şîn, 60 kamyon pîvazê hişk, 350 kamyon jî kartolên Erdîşê bînin. Leyla Topa elma mala bavê te kir. Dibêjin qey vê vê xainê bişîne leşkerê Amerîka re. Qurbana serê te hişê xwe bîne serê xwe. Du qase, du qas, du qaset hişk, du qaset hişk bîne bes. Ha wisa qurbana serê te. Ha, kuro bila mencerek keledoşê jî bila ji lokantê bişînin. Gor 400 kesî bila amade bikin. Yani nivîsan. Belê min nivîsan. Du qasê bîra. Te got çi devkî?